Belê temaşevan hêja mijara hilbijartinên civatên parêzgehên Iraqê. Tişrîniyan li sala 2019 dema ku xwenîşandanên berfireh kirî, endamên civatên parêzgehan bi gendeliyê tometbar kirî, bi biryareke wî demî ya Parlemanê Iraqê civatên parêzgehan û yên qeza û nahiyan li Iraqê hatîne hilweşandin. Yasa jî derçûye ku 2023an pêwîste hilbijartin bête kirin. Careke din ev babete kevtket rojevê de. Helbet komekê pirsên din jî hene. Bi nimûne projeyasaya budceyê 2023an taybetî jî rêkeftina navbera Hewlêrê Bexda. Hêdî ev e Iraq zêdetir pirseke germ di rojevê de ye. Mêvaneke min yê hêja ye birêz Sîpan Ezîz endamê Parlemanê Iraqê niha li stûdiyê mêvanê min e. Kak Sîpan hûn bi xêr bên. Tê payîn demijmêr du wata piştî demijmêreke din xwenîşandan li Bexda dest pê bikin li dijî projeyasaya bêguman ya hilbijartinên Parêzgehan, civatên parêzgehan. Ji xwe 23 meha derbasbûyî biryar bû civîna parlemanê li dûr vê yekê bête kirin hate paşxistin. Du sê cara hate paşxistin. Hûn bawer in sibê dê civîn li ser vê pirsê bête encamdan? Belê were bi navê Xwedê mezin û dilovan. Her wek agadar in celes cara êkê ku îdrac kirdiye cedwel el emal de mewzû'ê tedîla sê ya qanûna intixabata meclisê di muhafizat. Nîsab kamil nebû. Wê rojê celese nehate kirinê. Paşî texîr kire ve bû cara duyê. Cara duyê ji ve nîsab kamil bû. Belê zorbeyî parlemantarê di musteqil serû heftê parlemantara muqataa wê celesê kir û dawekarî ji li dost û ehzabê tawpeymaniyê di xwe kir ku derfeteka zêdedir bidenê bo hindê ku beşkim rêkeftin bête kirinê ser qanûna intixabatê. Li ber hindê careka dîke li ser êxiste ew dawekarî êxiste dengdanê de zorîneyî Parlemantarê hazirbûyî deng bo wê çendê de ew dawekarî qebûl kir ku ew celese, ew birga de cedwel el e'malê ku peywest e bi tedîla sêyê ya qanûna intixabata Mecliset Muhafiza bixirête roja şembiyê. Bi hindê em ê tu wê bare de îhtimala zor a hey nîsab kamil bibî ser vê mewzû'ê bihête guftûgo bihêne kirinê li beyna her du terefê ku ev ro mewzû'en yanî berê musteqila dige berê îtarê ku Her duka du ecendayê ciyawazê li ser vê yasayê hey. Pêwîst e guftûgoyeka zêdetir bête kirinê bo hindê ku ve qanûne bi bê redfe'ra redfe'la şari'e û kardaneweka zor û girîjî û alozî têkeftinê bête çareserkirdin û tê Mumkîn e gelo bi razîbûna hemû aliyekê ya şari'ê jî ev proje yasayê bête derbas kirin? Ne ne hîç tiştek nek tenha qanûna intixabatê hîç car zehmet e hîç mewzû'ek bê seta setê Iraqîya dengê li ser bidin. Mewzû'ê zor hesas e tatê. Me bi xwe dît ku li vê xulê de qanûna memnû'kirina îlaqatê dige Îsraîlê ew jî kes seta setê parlementara amade nebûne û deng bo dabî. Qanûna Emn el-Ghedaiya hatê ku tesîreka zor a li ser jiyana rojana xelkê Iraqê hebûy. Vê haletê jî de Eger deng bi nexêrî jî nedabin belkî amade nebûne di wê celesê de. Bendê zor zehmet e hîç mewzû'ek hebe ku tewawê parlementara li ser haw ra û haw bûçewin bin. Kewata ji bilî projeyasaya hilbijartinên civatên parêzgehan, heger em behsê ya budce bikin ku babetekî giring e bêguman bi Herêma Kurdistanê jî ve girêdaye. Gelo projeyasayê budce Çarenivîsî çi re? Budce zor taxîr bû. Bes hesab hindek melûmata elesas ez heftiya bê de bê li Encûmenî Wezîran bihête pesendkirinê. Budce çend delîlek hebûn bo texîrbûna wê. Eger em bi pê qanûna îdare malî jimare şeş sala 2018 muwazine hikûmetê hazir kiriba îlla li nawerasta tişrîna êkê Li sala rabirdû muwazinê 2023 li Meclis Wizara, Encûmen Wezîran, pesend kiriba û hatiba parlemanê. Belê ya taxîr bûyî, delîl zor in. Delîla yekê ew e ku hikûmeta berda hikûmetê ew selahiyet nebûn muwazinê hazir ket. Ev hikûmete li mêjniyê pêk hatê. Hikûmeteke teqrîben temenê wê sê mang e. Li vê sê mangane jî de gorankariyet mezin hebûn. Me li sala 2022 muwazine nebû. Sala 2021 hêşta ji qeyran me hebûn se mewzûet dabazîna behayên neftê karîgeriyeke zor nerênî kirde ser iqtisada Iraqê. Berhindê ferqa beyna ew muwazina ku li 2021 heye digel wê muwazina ku qewle li 23 hebît ferqeka icgar zora hek teqrîben dêşên beynê meblexê icmaliyên nefeqata nêzîkî du beranbere ye. Lêre da behayê dolarê hatiye gorînê. Lêre da behayê. Qîmeta texmîniya neftê ya hatiye gorînê û her wiha ecindaya hikûmeteka çi hikûmeteka diya hatê. Yanî kabîneya goriyayê. Kabîne goriyayê yanî ru'yaya serokwezîranê pêşû dige serokwezîranê taze setased se zor mewzûa ferq e. Yanî muwazine ru'yaya hikûmetê destnîşan kir. Belê kewata pişka Herêma Kurdistanê weke te gotiye hikûmeta niha bêguman ser rêkeftineke siyasî bi taybetî digel Kurdan hatiye pêkînan ku pêwîste hinde proje yasa hene bêhne yeklayî kirin. Berî em proje yasayê gaz û neftê behs kin proje yasayê budce yanî rêkeftineke konkrêtî navbera Hewlêrê Bexda hatiye kirin gelo sebaratî vê yekê? Rêkeftina hatiye kirine bi deqîqî wekî melûmat nek wekî tehlîlat. Rêkeftin ev roya heyl beyna her du terefa hikûmet Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqa Federalê li ser muwazinê 2023. Pêşdaş, berê pêkînana kabîna Sûdanî ya hikûmetê, partî û layenên Kurdî komele mercek hebûn heta hazir bin biçine îtilafa îdaret dewle de. Mercêt wan zor bûn, yanî her yek û du nîne, yanî peywest bû bi tewawê meşakilet Aliqe beyna her du terefa de, çi yasayê neft û gaz e, çi mewzûa îhsaiya ye, maddey 140 e, mewzûê meclisil meclisil federalî, meclisil îttihadî, belê, meclis yan qanûna mehkema îttihadî ye û muwazine ye û hesebe heme tiştana rêkewtina hatiye kirinê pêş de. Zirûfekî nû li Iraqê çêbû. Belê kak Sîpan pêştir jî rêkeftin gelek hebûne. Pêştir jî hikûmetên Iraqê bara pitirê şan li Hewlêrê bêguman hatine pêkînhan lê derencam pabendî rêkeftina nebûne. Gelo hîviyek heye ku vê carê aliyên çarçoveya hevbendiyê ku beşeke îdarekirina dewletê ne beşeke giring in ku pabendî rêkeftina siyasî bin, bi taybetî jî mijara budce hîn bi bawer in budce çawa rêkeftin ser hatiye kirin di nava parlemanî bi piraniya dengan derbas bî. Barke li li 20 salê rabirdû hin car we'dê dayê û hin car rêkeftinê kirdê û cêbecih nebûyî ev roj kêm xelkê dilxweş e ku hindê dibêne rêkeftina hatiye kirinê. Çunke hemiya ezmûneka tala heye ser vê mewzû'ê. Bes ew yekem car e rêkeftinek hebîtin ku bi nûsraw bî. Ewa tu dibînî nava parlemanî gelo baweriyek heye, îradek heye di cem parlemantarên Îca eger eger îcazê bidê vê biçek bi tefasîlî şerh kem. Ev parlemana ku ev ro li Iraqê heye ferq e dige parlemanê ku xulê di rabirdû hebûn. Parlemana taze corek merkeziyet û îltizam bi hîzbaya pê ve diyar e. Mişkîla me ew bû, li xulê çûyî, gava her du hikûmet, herêm û hikûmeta federalî rêk dikevtin ser muwazinê, dabînî li nav parlemanê de cêbicê nedikir. Filan hîzb bo parlemantarê te deng neda yan bo mişkîle çêkir, pabend nîne bi biryara hîzbê ve, guçkê xwe nadene me, serbixwe şol dikin. Bes vê xulê, vê xula parlemanê teqrîben dêşêm tewawî ehzabê di beşdarbû li îdara dewle hemî li partî multezimtir in bi biryarê serwî xwe ve. Lê pirsgirêkeka dî heye, eger li nava parlemanî multezim bin, bêguman dadgeha federalî li ser şikayeta kesekê besît Mesîrê miletekê têxîte di metirsiyê de. Ev e Iraqê ew a ku pîçek sualê bû me çêdike li ser vê mewzûa rêkeftina hatiye kirinê ew e her cara li encûmen wezîran rêkeft bin parleman dê rêgir bî li cêbicêkirinê. Eger li parlemanê rêkeftin kiriba hikûmetê cêbicê nedikirê. Muwazine li sala 2014 xwe bi ferman û bi qerar û biryara teşrîî derneçûwe ku muwazine bête ragirtinê. Muhisa Kurdistanê ya destnîşan kirdê. Hikûmetê multzim e bi cêbicêkirdina muwazinê ku li parlemanê hat derçûyî. Bes budce birî bi bê hîç qerarek, bi hîç fermanek. Eger hat û car hikûmet carî şa hey, hikûmet di qerarê de hesa Herêma Kurdistanê bînî li parlemanê mişkîle çêdibî. Weke 400 milyar e. Ev ro her du mutefiq in, hem hikûmeta mutefiq e û hem parlemana mutefiq e. Neferê sêyê peyda bû ku mehkema îttihadî ye. Ew ew vê helê bûye berbest Ewa cihê serincê jî bû civata bilinda fîdralî ne dirust bû gelo bû civata bilinda dadweriyê ya fîdralî dirust bû hêdî bû vê erqelêka do husa pirsgirêkan çêket. Heger em behsê yasa neft û gazê bikin kak Sîpan. Yekê ji pirsên serekî ye ku bêguman heta vê gavê wekû pirsgirêk jî maye. Gelo vê carê îradeyekê pêse ye ku ev proje yasa bête nava parlemanî bête qebûlkirin? Zanê eger em bi tefasîlî yek yeke ji behsê her mewzûekê nekeyn Dê bê me bi şiklekê giştî ka çi û mehan tide dibibên vê helê zirûfekê xas û ciyawazê heye li Iraqê de ew e ku ev Iraqa nû li haletekê de dirûst bûyî piştî sehebkirina Sedri. Teyara Sedrî ku li perlemanê vekêşay, Iraq li ser yek mûy, yek davê yanî yek xete rawestabû ku berew înhiyar û feşel li prosa siyasî biçît. Nek tenha pêkînana hikûmet. Yanî yek zerre mabû eger tenha li Kurda, ehzabêt Kurdî wekî Teyara Sedrê îstiqala xwe daba li parlemanê de karesat da li vê Iraqê rûdetin. Boye ev ro mineteka zor zor me ya li ser terefêt Iraqî heye hem Şîî û hem Sunnî ya. Yanî ev ê helê mewzû kam e? Lê lê ji bîr neke pirsyara min tu viya bersiv dayî. Lê ser axaftina te gelek caran jî nek vê carê gelek caran Kurd sebeb bûne ku hikûmeta Iraqê bête teşkîlkirin lê her demê ev hikûmete xwe li ser pêt xwe gir bît û ber sîngê xwe dît bît tenanet gefê ji navbirina ezmûnê me jî kirine. Ev e hal e, ev e zirûfê ku ev ro hey cuda ye. Çunkî ev ro metirsiya li ser wan hey. Cara pêş de qemî beyna xwe de pêk nehatibana layenê siyasî bo pêkênana hikûmetê. Belem vê carê li ser lêva navçûna Iraqê de bû meyet rizgar kirdî. Iraq e berdewam rewşeke zalimê heye. Eger bê tu Sîpaneke zor kurtî demkêmê mayî projeya neft û gazê. Projeya neft û gazê ji giftûgoyê li ser her du layena hatiye kirinê. Layê me ve teqrîben pêş de ji çend cara projeyê hazir kirdibûye. Girîng ew ye me divêt projeyek bîtin ev proje tê de sîmayet federaliyetê pê ve diyar bin, mafêt federaliyet herêmeka federalî biden. Em ê di wê qenaetê jî de ku nebûna qanûna neft û gazê sebeba hemû mişkîlêt beyna Herêma Kurdistanê û Iraqê ye. Zor cidî ne li ser vê mewzûê. Serokwezîranê îşareya pê kirdî li karnama hikûmeta nû de bi resmî û bi deqîqî mewzûê qanûna neft û gazê hatiye behskirinê û fetrê zemeniyê kêmtir li şeş manga şê bo hatiye destnîşankirinê. Hemû layen hem layenê me wekî Herêmî Kurdistan û hem layenê hikûmeta federalî ev ê care di rij din ser vê cêbecêkirinê. Belê, tu zanî li Iraqê pêtir pirsgirêkekî em mirov behs ket lê ew ên girîng ku pêwîst bû me cenabê te me serinca te wergirt bi ev e bûn. Gelê spas birêz Sîpan Ezîz endamê Parlemanê Iraqê êdî te hîvî dan. Bi hîviya derencamê lê em bibînîn. Ev ê carê em bînîn zirûfekî ciyawaz e. Xwezî ev peyame geş ba zor kesa ku ew ê bêjin aya boçî hinda sal e cêb we'd dayî û rêkeftin kirdî û cêbicê nekirin ku çawa hîvî heye vê helê cêbicê kirin. Ev ê helê întixabat bihête kirinê careka dî Sedr dê bo hête sîstemê se saha siyasî. Ev roj ku ev ê di hikûmetê dikin tenha yek sebeba hey. Sehba Sedrê, Eger Sedrê sehb nekiriba, ne zortirîn wezaret nikvilane nabûn ku taze li nik wan e, ne serokwezîran nikvilane nabû ku taze li nik wan e. Li ber hindê sebeba heleka tarîxî ya Sedrê ku li parlemanê vekêşay, hokar bû derfet bo vane çêkirin. Eger bê tu bi xwe de neşneve û heleke bo tewawê meşakîla neken, xwe eger sala bêt nebî du sal, du sal bîne, sê sal dî intixabat dehê tevkirin. Belê, spas kak Sîpan. Sîpan Ezîz endamê Parlemanê Iraqê li stûdyê mêvanê bû. Gelek spas.